Li Serokê Baroya Amedê Nahîd Eren û malbata wî gefa kuştinê hate xwarin. Beriya pênc rojan ser hin hesabên medya civakî li Serokê Baroya Amedê Nahîd Eren û hevjîn û zarokên wî gefên kuştinê hate belavkirin. Tişta ne teze çêbûn Baroya Amedê ji dîrok da van xebatê xwe yê ku ser mafê mirovan pêk tîne dem ser çapemeniya civakî daha tehdit kirin. Lê mixabin vî demê înca ne tenê ji bo min, ji bo malbata min jî van zariyê min, hevala min, ji bo wan jî van tişta hatin parvekirin. Çi ye tirs dibin ji bo ku em zanin ku van xebatê me hinek çevra rihetsizî çêdike. Yekîtiya Baroyên Tirkiyeyê her wiha heştê yek baroyên Tirkiyeyê li dijî gefa daxuyaniyek hevpar belav kirin û bang li Wezareta Dadê kirin. Da ku kesên gefan dixwin bên ceza kirin. Baroya Amedê jî hesabên ku gef lê hatin belav kirin giriyê dozgeriyê kir. Platforma Parastina Bajêra Amedê ku ji rêxistinên sivîlên bajêr bi pêk tê ji bo piştevaniya Nahîd Eren daxuyaniyek hevpar dan. Çok tesadüf olmadığına Mehmet Kaya, Serokê Odeya Pîşesaziyê Anî Ziman, rêxistinên sivîl ên Amedê ev demek dirêje li ser dezgehên ragihandinê û medya civakî dibin hedef. Ku ev ne tesadüf e. Wî got, ji ber ku bi destên hêzên tarî gelek lîstikên qirêt li Tirkiyeyê pêk hatine û ew jî bifikarin ku bi gefa li ser Nahîd Eren hedef nîşandana wî bibe destpêka bûyerên tarî. Bu tehditler karşısındaki suskunluğun Rojda Yılmaz, Seroka Odeya jinên karmend ên Amedê destnîşan kir, ji bo ku li hember bûyerên bi vî rengî li dadgehan ceza nehatiye derxistin, hêzên tarî pişta xwe ji polîtikayên bêceza hîştinê digirin. Rêxistinên sivîlên Amedê destnîşan kirin ku ew li pişta Nahîd Erenin. Racî Bilîcî endamê rêveberiya HDP jî kuştina Tahîr Elçî bi bîr xist û vê bûyerê wiha nêrxand. Berê Serokê Baroya Amedê berê Birêz Tahîr Elçî hat qatil kirin. Vî awê hat mijin. Pêşî hedef nîşandan du da jî bi awakî plansazî çûn serê û bi eşkere hat qatil kirin. Ji ber wî away hêviya me ev ku ev pêşiya vê ku hatî kirin pêşî lê wergirtin ji bona ku hinek tiştê ku civak pê bêşî pêk ne. Serokê Baroya Amedê Nahîd Eren destnîşan kir. Baroya Amedê her dem hedef tê nîşandan. Em natirsin. Lê tiştê ku heye em bajî dixwazin dozgerî ji kesên berpirsiyarin van kesê ku van tişta dikin derxin holê. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed. Em ê van xebatê xwe bidomînin.